Di vîdeoya îro de ez dixwazim rêya bidim ku hûn çawa dikarin setrenc an jî gişikê bilîzin. Dewerin em dest pê bikin. Ser textê setrencê şêst û çar goşe hene. Heşt wiha heşt wirda. û li derî dorê va çar goşana hûn rêza dibûnin. Ev rêzana yekê de hetanî heşta û ayê de hetanî heyê dere. Ev alîkariya we dike ku hûn bizanibin gevrê ve li ku derê ye û ev jî gevrê setrencê ê gewra û ê reşa. Ji bîr nekin wê dema ku hûn ê setrencê bilîzin gerek dibe ku li piyê wenê çepê ev çargoşa reş be. Tu li vêlê ye, hevalê te li vêlê ye û herdiya jî li piyê çepê çargoşa di koşe da divê reş be. Dewerin em dest bikin bi qelê. Ev qele ye û cihê qelê ev koşanan in. Ev ji bona te û qela hevalê te jî ew ê li vira be. Em dikarin jê re bê ayek, heyek û qela hevalê te a heşt, he heşt. Tu dibîne qelê wîna karîşî qelê te nane. û qela dikare berjor û berjêr û çep û rasta dûs here. Weke mînak ev qela te dikare firda were û dikare firda here û dikare firda ev qela dikare firda here di firda here. Ev liva qelê ye. Me qela xwe ji vira anî vira ku em vî qela vî fîlawî dikişîne ew dişoxile. Ev liva xweş e, baş e. Lebelê ev liva ne çê ye. Çimku qela me nikare xwe ser kevrekî re bavê. Ev fî hesabî nikare xwe ser re bavê. Ew dûz dere. û çi tik li pêşî hebe ew ê mecbûr bisekine. Ger va kevra ê hevalê te wiya te dîsa nikarî bû, lebelê te dikanî ve kevra bigirta. Ji bîr neke qela dûz dere û nikare xwe ser kevra re bavêje. Hesp cihê hespê jî li kêleka qelê ye. Ya jî an jî dikane bêje B1, G1, B8, G8 û liva hesê wek lê ye. û hes dikare ser xwe ser kevrekî dira bavêje. Çimku liva wî lê ye. Me got liva wî lê ye. Ew dikare firda here ew dikare firda were. Bi henê hesabî ev hespa jî dikare firda here û dikare firda here. Hespê vî dikare her derê da lêyê çêke. Tu dibînî wê dema ku ev piyona li viraw û me xwe ser re avêt em nikare vê piyanê bigirin. Lebelê li piyon wê ciyê ku em ê hespê xwe deynin li vira bise em dikare bigirin. Weke mînak anha em dikarin vê piyonê bigirin çimku em lêyê çê dikin û em tên vira û em ê piyonê digirin. Fîl cihê filê li kêleka hespê ye. Ji bîr nekin qela, hesp û fîl. û fîl dikare çeprast here. Çeprast. Liva fîlê çeprast e. Ger kevirek li pêşiya fîlê hebe ev fîla nikare xwe ser re bavêje û were vira. Weke qelê. Lebelê dikare bigire.
ev jî şah û wezîr. Wezîr li kêleka fîlê dikeve, lebelê li her kêleka jî fîl heye. Pir caran hûn nizanin ku deynin ku derê ji bo ku hûn ji bîr nekin. Wezîr ji rengê xwe hez dike. Wî dema ku rengê wezîrê te gewr e, wê li ser kevrê gewr be. Wezîrê te reş be, wê li ser kevrê reş be. Li ser çargoşa reş be. û wezîr dikare her alî da biçe. Çeprast û dûz di her alî da dikare biçe. Ev jî şah e. Şah jî li kêleka wezîr e. û şah liva şah her alî da gavik e. Ew dikare her alî da here, lebelê tenê gavkê. Dema ku ew tê vira, ew dikare vira giştî da biçin. Parastina şahê xwe xweş bike, ji ber ku şah lîstikê diqelîne. Wê dema ku tu şahê xwe wenda bike. Piyon. Piyon giştik li pêşiya kevirê tenê dinane û hemû piyon livekî gavekî pêş de davê. Dikare gavekî pêş de bavê, lebelê te caran destê xwe bi piyona xwe nekiribe, piyona te dikare du gava pêş de bavê. Weke mînak ev piyona te cara destê xwe pê nekiriye, tu dest pê bi lîstikê dike, tu dikare du gava bire. Lebelê carekî tu gavkê an jî du gava çû, piştî vîya tu nikare vê piyonê du gava pêş de bibe. Mecbûr e ku tu gavekî pêş de here. Ger te destê xwe pê nekiribe, tu dikare du gava bavê. Ger te destê xwe pê kiribe, tu pêş de gavkê an jî du gava jî tu pêş de çibe, tu divê gavekî pêş de here. Weke mînak ev piyona nikare were vira. Lebelê ev dikare vira, çimku ev carekî hat. û ev piyona nikare were vira, çimku ev piyona li vira bû û hatibû vira. Ew mecbûr e ku gavekî here. Virawşûn da ew ê tim û tim gavekî here. Hêle em çawa dikarin kevirê reqîbê xwe bigirin bi piyonê? Wê dema ku piyonek li pêşiya te ye, tu nikane bigire. Tu divê çeprast bigire. Kevirek li vira bi dikane bigire û kevirek li vira bi dikane bigire bi piyon ve. Tu nikane dûz bigire. Ev jî giş kevirê setrencê ne. Dest bi lîstikê bikin, lebelê heng tu tiştê dina jî ez ê ji we rapêjim. Hûn niha wanê ev kevirana dibîne, piyon yek e, hezb sisê ye, fîl sisê û nîv e, qele pênc e û wezîr neh e. Weke mînak piyonekî te li vira ye û piyonê hevalê te jî li vira ye. Hevalê te carna dest bi vê piyonê nekiriye, ji ber vê yekê ew dikare du gava bavêje û were vê derê. Wê dema ku hevalê te were vê derê, tu bi lez dikare kevira xwe bîne vê derê û piyona wî rake. Lebelê ji bîr neke bi lez. An jî tu nêşensê xwe wenda bike. Tu dikare bîne vira û te piyona wî girt. û tiştekî dî jî hene, tu di setrencê da dikare qela xwe bîne vira û şahê xwe bîne vira. Ji vê re dibêjin kastling. Kastling jê re dibêjin. Lebelê divê ev her du çargoşana vala bin. Wê dema ku ev her du çargoşana valanin, tu dikare vê kastlingê bike. Tu nê qela xwe bîne vira
û şahê xwe bîne vira. An jî û dikare kestlîngê di hêla vêlê de jî bike, ev şahê te ye, qela tenê were vê derê û şahê tenê jî were vê derê ji bîr neke. Vê derê du gav vala dimîne. Qela şahê te li vira ye û qela te li vira ye, ev her sê piyonana, her sê gevrana jî li vira nenin. Wê demê tu dikare qela xwe bîne vê derê û şahê xwe jî bîne vê derê. Ji vêya re jî divê kestling. Her du hêla de jî tu dikare vê kestlingê bike. Pir spas, ziman bêhişî kirin.